xwe pirsgirêka kehrebê yek ji pirsgirêkên gelekî sereke yê Rojavayê Kurdistanê bû. Bi taybet ku di dawiya sala 2023 ve dema ku wêstgeha Swêdîkê ya Swêdiyê ya kehrebê bi armanc hate girtin û destpêka sala 2024 dema ku ket ber êrîşeke Tirkiye de ji wê demê ve û heta niha ev heyama du sal û nîvan e bi tu awayî kehreba nîzamî ya niştimanî nehat bajarê Qamişlo. Keblên kehrebayê du sal û nîv kehrebe tê re derbas nebû. Xeteke xizmetguzarî ya kehrebê hebû ku ji bendavê dihat lê ew jî ji bo nexweşxane, nanxane û tiştên yanî xeta xizmetguzarî ji bo bîrên avê hate hate taybetkirin, hate bicîhiştin. Di nava malan de xelk bê kehrebe man. Wekû alternatîvekê jî muwelîdeyên ehlî hatin danîn. Îca her dema ku pirsgirêka mazotê jî derdikeve muwelîdê ehlî jî qut dikin ya jî demjimêrên kehrebê kêm dikin. Lê niha derbarê hatina kehreba nîzamî ya niştimanî ji bo nav bajarê Qamişlo ez hatimim navenda kehreba Qamişlo, navenda sereke ya kehreba Qamişlo ji rêveberê wê bipirsim ew jî birêz Faîq Ehmed e bi min re amade ye mêvanê min e. Ez jê bizanibim ka kehreba nîzamî wê kengî bê Qamişlo mamoste demekê de ku em dibînin niha yanî demê çêdibe aramî çêdibe şer nemaye ka wê kehrebe kengî vegere Qamişlo. Destpêkê em xêratina we dikin. Silav û rêz ji bo we û hemû temaşevanê hêja. Bi rastî ev pirsgirêka kerebê wek te aniye ser ziman ev du sal nîv in teqrîben bajarê Qamişlo de ti carî kerebe nehatî bajêr yanî malên sivîl. Ser vê esasî na berî du heyv nîva me dest plansazîkê kir. Ji ber ku hinek kerebe ji bendava Firatê tê. Taban pirsgirêka berê çawa bû pirsgirêka avê hebû, av nîn bû. Fe ev plansazî me dest pê kir. Taban hemû werşatê xwe me seferber kirin ji bo ku em karibin elektrîkê em bidin hemû gelê xwe yê Qamişlo û gundewarên wê. Taban xetên xezemî di xizmetê de ne, ewna yanê di pratîkê de ne. Ewna nehatîn qutkirin ji bo avê, ji bo firne, misteşfe yanê hemû cihên xizmetê ev ev xetût berdewam in karê xwe yanê kerebe tê re tê. Yanê niha me me got deh heyv nî me dest pê kiriye. Yani tevî niha dest bi çaksazkirinê kirî mebesta te? Belê tevî yani tevî astengiyên mezin ê ku rastî ev navendên belavkirina elektrîkê nav bajarê Qamişlo hatine. Bi rastî em jî bi israr in em va navendina giştî em çaksaz bikin û yani kêmaniyê wan em em çê bikin û ji bo em kerebê bidin milet. Niha teqrîben Derdorî yanê em bêjin 55% yanê kerebe yanê nîvê qamiş û teqrîben kerebe niştimanî digihêjê. Lê demijmêrin ez bawer yanê yanê têra me nake bi rastî teqrîben navberê hin cara 4, 6, 8 maksimal yanê ev kerebe em ji mileta ber didin. Lê dîsa yanê em dibên rixmî astengiyên mezin ê rastê me tên. Yanî ev keblo cû da kerebe tê re derbas nebûne. Yanî hev keblona demê kerebe tê lê dixin ev jî pirsgirêk e yanî bi rastî. Lê Pirsgirêka herî mezin tê pêşiya we birêz Fayiq çi ye? Pirsgirêka herî mezin niha me destpêkê jî got ev xeta elektrîkê ya ji bendava Firatê tê têrê nake yanî bi rastî. Niha heya niha yanî derdorî 50 heya 60 megeyî tehmûl dike. Ev 50 mege yan heya 60 jî eva têrê nake yanî. Taban niha me gotî nîvê Qamişlo em va demijmê saetên demijmê yan demijmêrên niha em didin bi gel. Lê ev hîn demê bajar giştî bajar têkeve xizmetê yanî ev demijmêrê were kêmkirin. Yanî enternetîva wê jî lazim e xete xetikeyê navberê digê Hesekê navberê yanî Reqa Qamiş ew ê Mebrûkê û Hesekê ev xet yanî têkilî çêdibin ji bo ku ev xet were çaksazkirin ji bo kemiya kerebê Afîvê bibe. Em jî li benda wê ne yanê niha kar û xebat belkî tê meşandin bajêr de. Te got 60% ê bajarê Qamişlo niha kehrebe hêdî hêdî digêdê. 40% ê din wê kengî kehrebê bi xwe ve bibîne? Bi rastî ew jî yanê gûr îmkan û derfetên herî kêm yanê niha em hewl didin di xîlalê heyv nîvikê de yanê Em nikan tam yanê ewa sozekî rast 100% bidin. Em dibên yanê derdorî wê yanê teqrîben heyv nîvekê de em ê hewl bidin kerebê bidin giştî bajarê Qamişlo. Ev heta heyv û nîvek din wek te got wê proseya wê ya çaksazkirinê bi dawî bibe û kehreba niştimanî vegere bajarê Qamişlo. Lê ev nayê wê wateyê ku wê demjimêrê baş bin. Birêz Fayiq ti plan tune yê ku wêstgeha Swêdiyê bi xwe bê çaksazkirin? Bi rastî yanî wîstgeha Swêdîkê heya niha yanî belkî erefe dişixulin lê kamil îstîtayê wê nikarin bişixulin û her roj yanî pirsgirêkê wan derdikevin. Yanî ti carî em nikarin îtîmadê çekin ser ew wîstgehê. Yanî bedîlê wê bedîlê wê em kemiya kerebê ji alî bendava de zêde bibe. Wê demê belkî em ê karibin pirsgirêka kerebê were çareserkirin. Niha gelekî kêm ji bendava tê. Belê. Ji ber ku ji ber ku xetek tenê derdorî 50 megayê tê. Heya Divê bibe çi qeys heta bibe baş? Yanê ez bi kêmanî lazim e bibe 200 mega. 200 250 niha 50 tê. Erê. Gelekî spas. Saeta te xweş, mala te ava. Bi vî awayî ye rewşa kehrebê ji xwe li bajarê Qamişlo piştî du sal û nîvan ku bi tu awayî sanîkê jî kehrebe derbasî nav malan nebû, niha proseya çeksazkirina keblê kehrebê û wêstgeh û Xalên belavkirina kehrebê têne çaksazkirin û êdî kehrebe hêdî hêdî digihêje nîvê bajarê Qamişlo, 55% 60% ê bajarê Qamişlo. Ji niha û meh û nîvek din, heyv û nîvek din wê bi temamî bigihêje hemû bajarê Qamişlo lê bi demjimêrên kêm. Mesela demjimêrê bilinc ewaya girêdayî wê kehreba ku ji bendavan bibe yanî taybet bibe ji parêzgeha Hesekê re û ji parêzgeha Hesekê re bê şandin û girêdayî wê wan rêkeftinên ku bi Desteya Enerjiyê an ku Wezareta Enerjiyê ya Hikûmeta Sûriyê re û rêkeftinê ku di navbera aliyan de tê kirin girêdayî wê dimîne bê wê rojê çend demjimêr kehrebe bigê bajarê Qamişlo.